Piştî nûçeya Dezgeha Arkê li ser kuştin û eşkerekirina çaranivîsa keça Kurd ya bi navê Nalîn Mûsa û hevdîtina birayê wê di riya Arkê re, PYD'ê seredana malbata Nalîn kir û gotin wekû rêzgirtinê ji malbata wê re em ê Nalîn bi şehîd rabigihînin tevî ku wê xwe kuştibû. Lê malbata Nalîn ew yek û çîrok bi temamî red kir. Lê li gorî agahiyên Arkê piştî çend rojan PYD'ê merasîmên ragihandina şehîdbûna Nalînê li gundê wê Abrê bê ku dayik û bavê Nalîn û birayên wê amade bibin li dar xistin. Nalîn bi şehîd hejmar kirin piştî îdîaa PYD'ê di mafê Nalîn de ku gotibû Nalîn xwe kuştiye. Arkê ji jêderne taybet zanî ku malbata Nalîn ji aliyê PYD'ê ve hatibû tehdîdkirin eger ku beşdarî merasîmên ragihandina şehîdbûna wê nebin ew ê dê termê Nalîn ji goristana gund derxîne û bibin cihekî din veşêre. Lê dîsan malbata Nalîn di merasîmên PYD'ê li gundê Abrê ji bo Nalîn amade nebûn. PYD'ê di nava merasîmên Nalîn ragihandina Kurdî ya ku nûçeya rastiya kuştina Nalînê belav kiribûn bi ragihandina çeteyan bi nav kiribû. Daxwaz ji xelkê kiribû dûrî ragihandina Kurdî ya ku bi vî corên nûçeya belav dikin bikevin. Zincîra revandin û kuştina law û keçên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD û çekdarên wê ve berdewam e. Herî dawî jî keçeke Kurd a temen 18 salî piştî bi neçarî ew tevlî rêzên xwe kiribûn kuştin. Keça Kurd a bi navê Nalîn Mûsa ji dayikbûya sala 2002 an e. Piştî ku tevlî rêzên PYD'ê bû, li ser destê çekdarên PYD'ê hate kuştin ji ber ku di ber radê de bû. Pizîşkê pispor ku pişkinîn ji termê Nalîn Mûsa re encam daye nikariye demê kuştinê destnîşan bike. Li gorî ku pizîşk dibêje, Nalîn Mûsa bi guleyekê hatiye kuştin. Malbata Nalîn dibêjin ku Nalîn li ser destê çekdarên PYD'ê hatiye kuştin. Nalîn Mûsa xelkê gundê Abrê yê bi ser 40 Axeve ye. Di kurtevideoyekê de dibêje dema ku were şehîdkirin, wêneyên wê û nûçeya kuştina wê bigihînin malbata wê.